Îro ev daxuyaniya me ka min din rastî jî ji ber gerîla çawa agirbest elan kirin lê hima heta niha rixmî wê yekê jî Tirkiyeyê mesel teyarê xwe nesekinandîne kimyasal nesekinandiye kimyasal berda her ro derekê topbaran dike her ro gerîla şehîdekî elan dikin. Heta niha jî meselen negeştiya encamekê Tirkiyeyê ti bersiv nedaye heka mesel gerîla agirbest sekinandiye. Ê em jî wan însana hiqûqil însan Tirkiyeyê her însanekî nexwazê şer bisekinê xwazê şer gure bike em wan însana şermezar dikin em wan însana dijmin dibînin dijminê mirovahiyê dijminê mileta dijminê gala kanî ka hiqûqil însan ka mafê mirova mesel dewlet hemû zanin haka piştî ka serokatî elan kir û daxuyanî da û got hingê wan agirbest elan kir çima heta niha Tirkiyeyê bersivek nedaye heta niha kimyasal berida heta niha topbaran dike heta niha şehîda gerîla şehîd dike her ro derekê topbaran dike her ro êrişî derekê dike em jî dijin ev tişt nayê qebûlkirin em weka tacê em vê daxuyaniyê ji wê kê re din em dijin em vî tiştî qebûl nakin.